Li herêmên Sûriyeyê ku ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve hatine dagirkirin, sûcên kuştin, tecawizkirina jin û zarokan zêde dibin. Tenê ji destpêka Gulanê ve du zarok 10 û 14 salî ji hêla çeteyan ve hatin tecawizkirin. Herî dawî jî jineke Kurd bi destê çeteyan hate kuştin. Derbarê mijarê de xebatkara qada civakî ya Kongra Star Xunav Xelîl diyar kir ku rojane li herêmên dagirkirî li Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî tundî li dijî jinan tê kirin. Li herêmên dagirkirî Efrîn, Girê Spî, Serêkanî wekî û dibînin jî rojane tundî li ser jinan tê kirin. Rojane jin wê derê têne revandin. Yanî tundiyekî bi vî rengî li ser we gelê me hanî ku hîn ev bajarên dagirkirî de mayî tê kirin. Dervayî wê jî malên wan têne talankirin, têne wêrankirin. Her kesê ku em dibînin jî behsa mafê mirovan dike, kesên ku behsa mafê zarokan dikin jî li beramberî vî tiştî bêdeng in. Yanî ji dema ku Efrîn hatî dagirkirin de divê heta vê rojê jî her tim li ser gelê Efrînê bi taybet jî jin û zarok tecawiz tê kirine. Her tim jinên wê derê têne revandin û her kes jî li beramberî vî tiştî bêdeng e. Her wiha endama Encûmena Kongra Star Lutfiya Silêman anî ziman ku dewleta Tirk tehemûl nake jinê zane bibîne, lewma van sûcên qirêj li dijî jin û zarokan pêk tîne. Destdirêjiya li ser jin, netehmûlkirina dijmin ku hîro jina ku giştî astekî xwe fêrî zanebûnê dike, jina ku hîro tekoşîn dike, jina ku ber xwe dide, ew ciyê hanî taybet ku dagir kirî dewleta Tirk û çeteyên wê û DAIŞ û dî emîrê wê jî DAIŞ înî em bêjin Erdogan e. Ew destkeftiyên ku di hundirî rojhilatê em bêjin di Rojava de dewleta Tirk dixwaze bi hemû êrîşê xwe li ser wa bîtir li ser wa cî ku keda ewqas şehîd û ewqas berxwedanî û keda jina azad ku berxwedanî kir tekoşîn kir çeteyên dewletên Tirk têk birin. Hîro hedef û armanc kirin dikin ku ji bona wa jinên ku hîro di tev tevgera azadî de kar dikin, xebatê dikin, hîşyariya jinê û ji bona ku jin hîşyar bibe li hemberî her hoventiyê, li hemberî destledariyê, li hemberî îxanetê, tu dinêrî ew jinan têne hedefgirtin. Ji dema dagirkirina Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê ve dewleta Tirk a dagirker hemû kiryarên dermirovî li wan deveran pêk tîne. Dewleta Tirk sûcên kuştin, revandin, tecawizkirin, talankirina xwezayê û gelek kiryarên din pêk tîne.